Êvar baş bîner û guhdarên berêz yên êvara Badînan ev dema bi ahmî demê niha bi xêr û xweşî bin xweşhalîn careka dî em û hîn geştine fêk û du ji bo pêşkêşkirina xelekeka dî ji bernamê hewe êvara Badînan. Bîneran bo pitir xizmetkirina hewe û dirêjedan bi xelekên borî yên bernameyê evrûke diktor û mamostayê zor hêja mamosta Ramazan Hemze mamostayê zankoyê û bispor di stratîjî û bisporê siyasî û stratîjiyên avê de. Babetê me a nehiya Xwedê dê girêdayî bîtin bi çawaniya wergirtina mifay jêderên siruştî. Yanî em dê çawa mifay ji tiştekê wergirîn ku hema bi xwe bo me hat bît, siruştî bît. Nimûne baranê, nimûne ava bin erdî, nimûne gaz eva vê gavê heyî, nimûne hewayê evê vê gavê heyî ez û tu hemî heldikêşîn. Em dê çawayî mifay jê wergirîn? Kî dê bêjî te me hîn dê hosta mifay jê wergirin? Paşî dê pisyar keyn di van salên borî de me mifa jê wergirtiye yan ne? Kê we kiriye ku mifay jê wernegirîn? Panê seredanên me bo welatên pêşkeftî roj bo rojê û êk dîf êkê ne. Herê boçî me tiştek jê fam nekir? Boçî me tiştek jê nezanî? Boçî nehatine di nava welatê me de ew tiştên ku wan e bi xwe mifay jê wergirtî? Tenê wekû tête gotin me çi ji xelkî wergirt? Ew ê ku civakê me pê em bêjîn tefr û tonayî keftiye di nav de. Hejmareka dijî ya pisyarên wekî van a dihêne giftûgokirin gel mamostayê berêz, hînên hêja jî şên rêya wan jimare bên ser şaşa me diyar, hîn peywendiyên me bikin sebaret babetê her pisyara xwe bînin digihîte mamostayê. Mamostayê berêz destpêkê tu gele bi xêr hatî ser seraser çaxa ev li goyê vara badînan. Zor zor spas. Mamosta destpêkê me vê bizanîn yanî Mifayê jêderên siruştî ew ên ku mirov mifayê jê werdigirî çi ne? Dibîtin gelek ji me bêjin ma ev e hewayeke yê têt hema dê her hebît. Ev e aveke yê têt maqûl e av qet ebît rojek bêt. Ev e em bêjin ka çi tiştê hosta yê siruştî ye hey me tu çawa bernameyekê ser eva em bêjin pêşkêş dikey. Bêjin jêderên siruştî çi ne? Belê. Jêderên siruştî ew jêderên ew ê jiyana mirovî Îtîmadekê serekî li ser û ew tişt berdewamî dine jiyana mirovî û mirov harîkar bî bi wan tişta ku nehêlît ew tişt têk biçin. Belê. Yanî vê gavê Umma Mutehîde bernamecekî bû derketî li ser şûr kir heta sala 2030 yê dibêjinê Development Sustainability, Pêşêxistina berdewam. Pêşêxistina berdewam ew e, ev mistelehe bo çî hat? Em dê çîne vê bêjîn berî em caba sualê bideyîn. Belê. Xelkekî dest havête van jêderên siruştî ştî naftê înane derê. Ştî avê rêwrewê dê guhartin û gelek wekû dibêjin xirabî jê çêbûn yanî beramberî wan mifayet wê xirabî jê çêbûn. Rabûn Umem Mutehîde û Şahreza û Xebîr û ev dewlet erîş nexarê li ser mustewayê seroka gotî lazim e em teamulê li gel van jê de bikin şêlekê wisa ku çend Muhtacî me pê heye em jê werbigirîn û hindî jî bêlîn bû neviyê xwe yanî bû berebab û cîlên bên. Cîlên bêt. Belê eh. Şirûştê evê em zanîn teban ax. Belê. Êkî jê derên sirûştî ye û ev blok û ewî diyê xanî kereste jê çêdibin ber kerestên xanî û û ew jê çêdibin bes evê ku em têne niyasîn û wîzare bi navê wan tê têçikirin av e û naft e. Yani heke ax jî jê derekî siruştî ye, xanî me hemî ax bûn. Belê. We ax nebît ev darûbare şîn nabît. Ekîd e. Ev berê çiya em bêjîn bes çiyayê bilind e ew bere hemî dinyayeka maadina tê de heye, zêrê tê de, zîvê tê de, jêderê siruştî ye. Belê. Fe ev jêdere heta berê me jî weko Fehmil Hecerî wek em dibêjinê agir e û jêderê me jî yanî jêderê wizê û taqê ye. Yanî heta berê me jî Yê bi mifa ye û jêderekî siruştî ye. Lê wekû me gotî ya em pê dizanîn yanî wekû merîfet û ilmê em serdixînîn pitir em berib avê û naftê ve dibeyn. Zor baş. Em wek Kurdistan zengîntirîn parçeyî ne. Li Rojhilata Naverast û heta hedekî jî seranserê cîhanê bi du jêderên siruştî êk nafta êk av e. Lê cihê daxê ye me her duka hîç mifayê wisa jê newergirtiye, hîç stratejiyek me bo hindê nîne ku em bijîn em xwedan avîn. Heke me şiir pê got bin gelek. Rast e. We nefit jî me zanî milefê vê dimayê çi lê hat, çi metirsî kete di vê qeyranê de. Şair dibêjê negotin çunku me wextê teamul gerkirî me diviya biba jêderekê jêrxana aborî pê xweş kiriba lê vê gavê bû jêderê serekî ku qeyranê dirust ket we pîsatiyê û telewusê dirust ket. Yani wekû bêjin dikêl û Serederiya ne dirust. Ne ev e hate kirin. Yani wekû tu bê dikêl û û û û ew sarê çin û ew sarê têne diqolopandin û ew gaza dirijît û û ew metirsiya pîsatiya hewayê û pîsatiya jîngehê û axê û avê hemî ji naftê çêbît û tu berhemê wî jî nebînî wek jêrxaneka stratîcî tu bibînî ku cadê te xweş bûn, xestê te berfireh bûn, medresê te berfireh bûn, projê te yên yên stratîcî ku yanî milet wextê pê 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 bi ser kevît nebû. Îzen ev her du milefe me hekîmane teamul li gel nekiriye. Boçî yanî me neşiyaye hema em destpêkê biniyasîn jî yanî eva jê dere em bizanîn wekî cenabê te gotî ev berên vî çiyayî çendeha em bijîn meadin tê dane çendeha em bijîn ew kereste tê dane ku ev rû gelek welata nîne belku Hîvî dikin hebîtin. Du jêderên herî mezin me hene wekî cenabê te gotî av e ya dijî gaz e. Ev ew in yên ku şer sera dirust bin, şerên cîhanî sera dirust bin. Boçî me nezaniye hema dirustayî binyasîn çinku heke me dirustayî niyasîn guman tê de nîne em dê zanîn dê çawa bi kar înîn. Boçî me nezaniye em binyasîn. Em ê çûyne ya duwê herêkser em ê çûyn ka dê çawa em digel va teamilê û em ê jîn sere deriyê keyn. Muşkîle wextê tu stratejî sehkeya şûlekî ferqe tu şiklekî tektîkî yê rojane. Heke bi rojane tu teamulê gel her tiştekî tu bikey xizmeta stratejiyê nakin. Lê dewletên dî stratejiyeka dirêjxayan danên tektîka rojane li ser wê stratejiyê kar dikin. Em Rojane kar dikin, me şûlê me yê rojane bide stratejî. Şûlê rojane bide stratejî. Em dihîn behsê sikrakên. Em hatine wek Kurdistan wek ve 25 sala ji hukimraniya Kurdî em dikeyn. Me sê sikir li Kurdistanê hebûn ku bin destê me be sikirê Duhokê sikirekê biçîke nayê te hesêbê çû. Bes ew jî mamosteyê berêz yanî Heke em ser hikûmeta Herêma Kurdistanê hesêb bikin ew li ser hikûmeta Herêma Kurdistanê nîne. Nexê ne ser hikûmetê bes em bên ku me çi mifa jî wergirt. Belê belê. Mifayekê fetreka muweqet bû hindek ava vexwarinê jî hate wergirtin. Dukan û derbendîxan bû dirustkirina kahrebê. Kesê bîrî li hindê nekir ku xwestin dukan û derbendîxan eva emrê wan hingê ji 40 salê eva 60 saliya pitir bûrî. Heta beşer wextê emrê wî digihte 60 sala emrê îftîraziyê sedî Dinyayeke muşkîla lê xulqit bî Belê belê çavdêriyeke taybet bû divê. Vêca çend muşkîlên siyasî jî bi serê wan de hatin yanî çi li gel şerê hikûmeta Iraqê û Îranê, çi şerê navxweyî, çi bêxematiya me hisara keftiye ser sexbêrîkirinê hisar bû, cîhaz nebûn, mutabea nebû. Lê tu rast e tu dibînî kutleka dê çî rismekê li dukangirê an li derbendîxan û û dê çîn di kabînekê daniye wêrê û hewayekê taziye û tika xwe Lê ev he canibeke em bes wextê behsê sedî geşt bidin geşt û guzar gelek em ser çîne geşt û guzarê geşt û guzar hemî erda hey nê sed nebû geşt û guzarê şikiye se sed sikir encamê xwedî geşt û guzarê de te ne di sedî şikiye bû geşt û guzarê yanî sed deqtê te dû sikir sê sikir çêkirin li deverekê ev xwe bine eger bû çê ya êkê pila germatiyê Ji muedelê sê çar pila bînte xwarê. Yanî mantiqe hîn bît. Ya duwê bite eger ev ewrêt ku dîr dikêşte xwe. Bi rêka tu zanî ev meselêt fîzyawî ne û meselêt enwaê ne ku çawa av bixara avê wextê li esmanî ev bixara dibite sebeb ku hinde tiştê cî bi xwe bîtin. Yanî mantiqê têr ewr biket û mantiqê têr baran biketin. Ku ew baranê bin me ra çin û ser me ra çin Mihawelê bikin ev em bîne erebî buheyrêt îstînaî ev ev xezanêt ev sede çê dikin heke ev sede me hebûn ev e divan ewra jî bûte înin. Dê bûte barana jî înin û dê bûte befrê jî înin. Yanî dê berdewamiyê de ne yanî dê salê tê hişk kêm ken. Dê teşme tirsiyên hişkatiyê jî dîr êxin. Em cihê daxê ye wextê em sikirî dibînin ji me ve av e we şîv xwarine gel wêrê an seyrana gel wêrê lê ev e hasil tehsîl e. Hasil tehsîl wextê sed çê dibîtin sedê mîsir ev sedê emlak hate çêkirin bo kahrebê hate çêkirin bi rojê cezîre û bite sebeta xwarina Iraqê û ew menteqe ku baran lê nabarin ku avê tu bigehîniyê û berdewamiya zîraetê tu bideyê lê. Piştî hingê be Xwedê ev beheyreka can e û xezaneka avê ye, rabû bajêrekî siyahî lê çêkir. Ekîd. Em bilekis em ekser pisyara bajêrê siyahî dikin berî em sehkê nêka dê ev e çend zîraet bi me berê te kirin, ev sede ev xwe bi xwe yê çawa ye, nefeqa wî ya çawa ye, ecîzî wî çawa ne, çend te'bîn e, çend sexbîrî bû divêt, em dê çawa deymûmê deynê, em dê çawa berdewamê deynê, em dê çawa jên emrê wî dirêj keyn, me ev îşkaleya heye. Hindek welatê heyîn mamosta yanî deşteka wekî nîva destê mirovî ye û dêbînî hindî xwe jî em bijîn ev sikrên cenabê te ev sedên cenabê te dibijîtin lê çêkirîne. Em jî dema baran nehat hemî dê çîn nivêja baranê keyn ku baran bêtin. Û dê baran jî hêt wekî ya berî çend roja çend demjimêreka de 80 milîmên baranê bên yanî eve çi ye? Eve tiştekî gelekî mezin e, eve belku wela hemî welata nebît. Kî ve çû kesê nezanî. Baş e, me keş û hewayê me sirûştê Herêma Kurdistanê çend harîkartir e elwa welatên wek me gotî hosa ku sikrek lê bête çêkirin. Heger tu derê geliyekê bigirî hema dê av xwe li pişt girî tu te çi jê divêt piştî hinkî dê berdeya xwarê kap her rêkên heyî em bijîn dê hindî te vêtin kar serê te kirin. Merema min ew e Sereray va nivêja û sereray hatina baranê jî ev ê ku me kirîn û baran jî hat panê dîv dilê me da me. Sirûştê Herêma Kurdistanê em bijîn ev cihê heyî çendê harîkar e ku li dîv vê nivêjê em bijîn em wênê jî bû bikeyn wî cihî jî bû çêkeyn. Hema dihî munasebek hebû em li Sipney bûyîn. Belê. Bawer ke ew gelîkê têne Sipney ji menteqa berê Garey û ji vî menteqa dî bes wan gelîka. Tu bi hindek projeyên biçîk, sikrên biçîk, endazekê can tu çêkey, kahrebeka berdewam bû deverê, geştûguzereka berdewam wa sirûşt jêderekê avê yê berdewam yê her çar mewsimî, her çar werzî bû te ji wê deverê çêbîtin. Ew devere dê wisa întîaşeka îqtîsadî û aborî lê çêbît ku bawer ke metraweya erdî îhtîmale ji dihokî girantir lê bêt. Ew avit wî rîbarî ra borî Sipneyê borî û hate ser Xabîrî û Xabîr çû ser Dîcle û Dîcle çû ser Siklî Mîsilê û Siklî Mîsilê ji bin ve bû tim ew dil tiya vekirî û geşt geşte Besra. Axa me jî li gel xwe bir. Tiraş û ewê me jî gel xwe birin. Belê belê. Me çi mifa jê newergirt. Tirkî mifayekî mezin salê şêstê û heftê ji Firatî wergirt. Bi xwedayê Firat gelek ya guncaye bo çêkirina sede û hinde sedêt emlaq çêkirin zimnê wan sedê Ataturk. Hikûmeta Iraqê heta ev rojê jî bawer naket ku Tirkî gotî gelek menteqeka sext e neşên sikralê çêketin Tirk. Tirk piştî berê xwedayê mifa ji siyaseta avê dît av kire çekekê mezin û gote wana hîngê jî dê em muqayazê li gel we keyn dê bermîleka avê rojekê dê welêt em dê dê deyne we hîn dê bermîleka naftê dene me destpavê de Dîcle sedê Ataturk sedê Îlîso sikirê Îlîso destpavêtinê Çendîn xelkî gazinde kirin û çend xelk û dê ev dê şînwarên Hesenkêf kevne bin û û şerîkatêt ecnebî sehib bûn, Tirka îsrar kir ez te de şîn û bi çendê nefsî qebara sedê mîsil. Zanê sedê mîsil yê di metirsiyê de rabû wan sedek û siktekê kamil çêkirin. Ev sale 2017 ye yê dest havêtiye xeznê piştî çar pênc sal dî Ştî ewî dî êdî ştî bi dergehê Birahîm Birahîm Xelîl çawa eqlê wan birî dergehê li te girt aha dergehê avê jî bewabe ye çik wela ev rîbarê mezin ev Dîcle em bijîn rîbarê mezin hindî hind rîbarê boş bû. Xelk xelk vî tiştî nabînît ku em bijîn dê demekî nêzîk de çêbît mamosta heta dibît siyasiyet me jî vî tiştî yan em bijîn desala 2025 em dê di menteqeka hişk de jîn rîbarê mezin Dîcle av lê naêt zê Dê bide nîva xwe an rub'a xwe. Xabîr dê bi nîvî bît. 2025. Ev reya min e. 2025. Heft heşt salê dî. Heşt heft salê dî. Ev rîbare hemî dê bi nîvî bin. An dê bine rubi'. El encamên çêkirina Bermîla naftê beramber bermîla avê. Nexêr vê gavê ya hey bermîla naftê. Hingî dê bine 5 bermîlê di naftê miqabilî ke avê. Nuke em ê deynê. Nuke hikûmeta Iraqê, dete Tirkiyê heta bihêlit Ew av bêt, ava têt nuke. Nukeyê naftê detê. Bes hînkî em dê pênca deynê. Ev e salê heştêyê bigot em bermîl bermîl vê gavê qebîl nakin. Vê gavê qebîl nakin bermîl bermîl. Hîngê digot piçek ya ezîz bû nafot û ya giran bû av ya mişe bû. Nûke av geleka ezîz bûy, nafta ew bûy. Te zan jê derê û zêyt heyîn, roja heyî, ewa heyî, îdî xelk muhtacî hind ewê nabît ew bît yanî dîr neçe e dîr neçe bo sala 2020 ê nahêlin êk seyare li Dubey, Dubey ev bi rexme ve te zanin li Dubey nahêlin piştî sala 2020 ê êk seyare benzînê bi kar bînît hemî dê ewî dê çin bi haydrojînê û bi taqa kahrebê dê çin. Yên tesewirê bike îdî ew dimînît esna esna naftê ji kêm nake min buhayê wê dimînît yani amilekî serekî heza vê gavê û berî vê gavê ne gelek kêmtir ji wê ew ê berê ji wextê hatiye pênciya yani hate pênciya û dê te çila û dê te sîha çunku bedîlê amajeyekê mezin bû ku dê ev e çêbîtiya cenabê te belê fe xelkê me wextê saet kenê Qudsiyeta avê pitir e, ehmiyeta avê pitir e. Av mileta ava diket, av mileta çunku zîraet e. Vîca sedî Îlî Sofêk avê reya min eynî wî Birahîm Xelîl eynî qapî ye. Çi wextekî viya dê girin, çi wextekî viya berda û hin çend çend vê berden miqabilî çi tenazula siyasî çi subahî Kurdistan bû dewlet, çi teamul gel hikûmeta Iraqa merkezî hate kirin yanî vê gavê ya misete û her wisa jî Îran. Her du layê me bi jêderên avê em ê dixendiqandîn we destê xwe yê kiriye di qirka me de we bi wê yê siyaseta xwe disepînin. Ev ye mesele. Em pê nahesîn. Ji me ve wextê dibêjin Îran mayê xwe di şûrê me diye yê siyasî Îranê jêderên me yên avê dikontrol kirîn em mecbûr în tenezula bo bikeyn, em mecbûr în mufaweze li gel bikeyn, em mecbûr în rêk û bedîla li gel bidanîn. Ji ber hindê heke meseleyên eskerî ne Tu çendî zeîf bî, sibahî di tehalufeke Ewropî harî te ket, dê cê cêjî û teqeniyê de te te îhtîmal tu jî şerê Îranê bikeyî vî pêşmergeyî. Dewletekê tu jî şerkî şerî bikeyî. Manê DAIŞ dewlet bû. Ekîd. Bes nehêlam tenê bîn em çek da me, harîkar bûn, teyare da me, yanî em şiyayn. Bes avê dê çawa bi me înît? Îden av esas e. Av e, Tirkî şeremet ket bi avê, Îranê şeremet ket bi avê. Zor. Em dê vê peywendî wergîrin mamosta vegerine ve temamiyê baş. Kak Abdullah êvar baş. Êvar baş tu xweş be. Ser çavên min bira fermo. Belê xêr me mêvana te dikem. Zor zor spas. Belê her bes min sola girtin ji avê û berfirê. Belê. Kurdistanê belê zêde du pirsiyar te hene. Belê. Belê zêde pirsiyar êdî guçê me heta heta neke çima paş avê wernegirtiye ev baran ez balê guçê heta neke tiştî ber nehatine dan ev baran me têt hemê bête hezmkirin. Belê. Belê pirsiyarê duwê jî me heta neke guçê me xwe wernegirtiye di barekî herebê de. Belê. Zor zor spas bû te. Me jî her behsê hindê bû yanî ka boçî me mifaş baranê wernegirtiye boçî me mifaş va em bêjin rîbarên hosa wernegirtiye ew ên ez Kurdistanê re tên û dibûrin mamosta bes pisyarê ez lê em bêjin xêr bi şêweyekî digihîn me cenabê te. Me şarezanînin ku em mifayî jê wergirîn yan jî me şarezan neînayne yan jî ev em bêjin bîtin wekû şerekê siyasî bîtin layenên derekî ev rûket gel Herêma Kurdistanê bikin ku we bikin Herêma Kurdistanê mîntet em bêjin vî çarçovê vê gavê de jîtin sibahî neşêt berevanî li xwe biket nimûne em bêjin gelek cara dibêjin betale kefte Kurdistanê şûl nema hemî mane bi hîviya mûçey ve ya ji xelkê me were hema em bêjin ev ev tişte bi xwe yê çêbûy. Ez piştrast im yanî ev e şerek bû digel me hatiye kirin. We kiriye ku em hemî gund û milkên xwe çûl keyn. Mûçeyekê baş bide te ev rûke çi lê hat? Em hemî şelelî bûyn, hemî keftîne di mal ve. Ev e jî he heman şêwe yan jî me şareza nînin heker çi tiştê wisa nîne ku welatekê meremek pê hebît ku tu sikira çênekî. Em rêke ji dimahî dest pê bikeyn. Hemî welatan merema pê hey. Belê. Tirk hez nake tu bibiye xudan sikr û stratejiyet û xezînek te hebîtî stratejî. Hez nake te zîraeta xwe hebît û zîraet sînaetê pêşesaziyê tînîtin û we jêrxana aborî ew diket û we miletekî bijînît yanî pêş dikevîtin û û bite xudan zanko, bite xudan bazar û bite xudan hereket, bite xudan metar û çûn û hatin û îlaqat. Hez nakin dilê xwe de bes Kesê negotiye te. Ez nahêlim tu we bikey. Tu we bikey Dê resmî. rêkê te girim. Kesê negotiye te gundek min û te yê ez tu lêkî bikevîn wela em naçin sikrekî li vêrê bidanîn. Kesê negotiye te ez ava te wextê biçî tu nişîv tu çarbera neke tu rêkê da û pengînî û berê wê ew dî bikey. Yanî em wextê gazdê didayne ser xelkekî dî ev e revîne ji çareseriyê. Şehreza hindî dinyayê teyîn. Şehreza yê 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 navxweyî me yê teyîn ve şehreza em ji derve jî bînîn. Muhtacî şehreza nabî. Iraqê dîrasa menteqe hemiya kirî. Dubare tu jî dîrasê bikey. Nihal kê me bi xwe şahidin dikene qêjî dibêjin babo eve nihal e û rîbar kê tê de tê. Rast e. Heke rîbar çûne bît yê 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 werzî jî bît yanî bîşte te zivistanê ev ave rat bît û ev rêke tê de girtin ev gunde ev gunde du heyvayê ku du nabînin ji ber vê avê. Piştî hingê dibite dimahiya biharê ji nîka em çîn li vîrê derbas bîn. Dê wan ewî diya Siklekî çêke, me ku me gotî, karebê jî çêke, masî lê xwe danke, bija di bin de dê çend kanî peqin. Bija dê çend menteqe, yanî bawer ke heke çar sikla li menteqa berwar ya çêke, ev me devera dûzkiya dê hemî bine kanî peqin. Ya ev devera Mizîriya hosa, ev devera Silêvana ya hosa. Yanî menteqe di bin ve em zanîn çawa digehte êk. Menteqe gele wextê me sedê bex me çêdikir. Yabaniya dîrase kir gotî dê çend îlaqe hebî navbeyna sedê bêx me ev ê çê bît bo misteqbelî û yê dûkan çakî çi dîrin. Belê. Dê avê gehne ê ku dû ji bin erd ev e dê avê ji vî dizît ev e dê şêt avê dide vî bin erd. Ev e yabanî bûn salên 80 ev dîrase kiribû. Ê baş e em jî dizanîne ke em sedekî li vê rê çêkeyn dê çawa Kanî ki li bin de peqin û edê çawa bite jê derek bila tu mifayekê serekî yê esasî nebînî ji wê rê. Zor çin. E, yanî hinde edêt heyîn tu dê bes sedî çêke bila tu zîraetê jê faydeyê jî nebînî. Bes bo karebê çêke. Bes bo pengandina avê çêke. Di bin de. Ne ker bo karebê jî bît em daş mezintirîn qeyran vê gavê xelas bîn yanî mamosta tu cenabê te zanît. Ma li alemê hemiyê vê gavê xeleb berê vê vê karebê ve çê. An wiza rojê ye, an çêkirina sikrî ye, Aniya hewa ye. Kes vê gavê nemaye gaz wayê lê bîne bi sojî tu û dikêlê dikêlê ew bike. Yanî muşkîla me em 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 mesela kurdî dibêjin di mizgeftekê avekê dêrekê xirab key ev e çênabîtin. Çênabît ez li vêrê karebê bide me te li vêrê dikêla muwelîdê û û û û û û û pîsatiya Berdeme ser û çavên xelkê xwe. Ev e ne hel e yanî tu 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 du tişta bikey Her du zerer wala ev belê. Sikir çênebûn çênebûn em gazindê li kê bikeyn eve tişteke wekî gotî ya nagehîte yek heqîqet dibît me û gelekên dijî xelekên bernameyê ser em bêjîn vî haletî çêkiribin û çi derencam nebû lê ya dilê min pê têşî tu dibîtin ez gehîn ve cenabê te tu jî her wesa yanî me sikir çênekirin bila bes di kî boçî dê bîra kolî boçî dê erdekî kunkey çendeha mitra çiye xarê Heta avêtînî bû du dûnemên erdê xwe her êkî bîtin yanî eb her rêke ka hebîtin wasta bîtin rêk bû dabîtin heta dîmayê heqê kê ye bîra bikolît kî divêt bîra bikolît hikûmet divêt bikolît yan her êkî di nava vî erdî de ev erdê wî ye ew dê bîra lê kolît ew dê xaniya lê ava ket ew dê hemiyê kolît şefera û hefara kevîtê bît gelek bîjin bira heqê me ye Heqê xelkî ye her êkê du sê dûnemên erdî, deh dûnemên erdî hey bîrekê di nav da bikolît? Nexêr. Ez ne deh sal e midîrê dayîra bîra bûm rastî. Siyaset û kolana bîra siyaseteka merkezî pê divêt. Belê. We projeyê dibû hey. Wextê wextê digotî dê filan gundî çin bîrekê lê kulin. Yanî hingê hikûmeta Bexda teban ez hingê em wextê hikûmeta herêmê bû. Belê. Bes pa berê hingê telîmat hebûn. Yanî lazim e wîzare jî pê hesiya ba ku li filan gundî Dê û bîrekê wê kolin. nuqtê jî ihdasiyat lazim e te tesbît kiribane. Belê. Ji tî nuqteka eskerî X û Y eve nuqtek me li vêrê me kunek li vî erdî kir û hinde av jê me îna derê eve tecîr bû çû da tebêsî da çû wîzaretê. Ji ber çi? Çunku samanekê sirûştî rast e milkê am e, bes kontrola hikûmetê çunku tesîra siyaseta hikûmetê bo xorakî, bo zadî, bo pîsbînê yanî bîrek pîs bibît, êk bêt bîrekê hindek dermanî pavêtê dê minteqê hemiyê bin erd pîs ket. Wextê tu erdekî kund key ne efsanehiye tu rîbarekî tu tu tiştekî pîs key îhtîmala ew av mualeceyê efsanehîtir bitiya bin erd. Tu pîs key telewusê ber hindî jî ev şerîkatê di nav tê wextê tên ya wîzara samanên sirûştî ya qedexe kirî ewan keresê dixwîn kîmyawî ew axa pîs û tiştî înan dikirine di bin axê ve we tefaul li gel ava bin erdê dikir û zerar bû. Gundî pê hesiyan. Nehêla. Berhindê hatin gotî lazim e vê axê bên paqij kin û mualece bikin, çênabit ava xwe wisa pîs ine bikin. Bo vê çendê ava jêr zevî geleka xeter e. Heke pîs bû mualeca wê ya bi zehmet e, heke kêm bû tu texziye nakey. Berî heyamekê ez li Urdun bûm. Tu zanî Urdun ya çi diket? Ya ava bajiyê re tînît û paqij diket û dibete te bin erd da texziya bin erd bête kirin. Û newêrin ewan ew şehrezayê em li mutemerî me bi sohbetî got em newêrin vî gavê bo reyê li am li Urdun bêjîn dibîn çawa ava me ya mecariya û ava em tişta pê desta pê dişoyîn û ava filan hîn paqij dikin û û eva ava pîs e hîn welê dikin bo me tîn neve dubare. Ew vê gavê wê mualec taban rêkit ilmî û paqijkirin û yanî ya paqij e ev xwe bes qesda min xelk hosa yê muhafaza bîrê xwe diket em ji nîkayê çîn Bîrê kolên ew ava xaniyekî paqij. çêdike min serêgiriyê çêdike em xanî bir kahreb jî 10 20 emûd birin ev jî zerer e kahrebekî tu bey 10 12 emûda çend bînê losis çend kahreb tê teserifkirin belaş heta digehte wêrê Te zanî xetê kahrebê ştî avê ye. Te zanî heta kahreb gete wê dirkê we heta av bîrek bête kolan. Yanî daima ez nike jî pêşniyar kirim careka dijî ihtimal her bernamecê cenabê te me got bîra min nayet. Ev xelkê çi te gunda min pêxweş e biçît û ev xanî hatîne avakirin. Eleqel başiya wî ew e herekî ev du dûne me yê kes kirîn. Yê kiriya darûbar bi hukmê vê jiyaneke xweş bijît. Belê. Gelek xweş wile. Lê Heke hikûmetê kerem kiriba û gotba, şîna her êk bîrekê bikorîn, ez dê bo 20 xaniya Sikirekî çêkem. Sikirekî çêkem. Ka sehkenê li kîrê dê sikir Tê çê bîtin û werin dê pampê te bi xwe ben bo zîraetê, te zanî û vê new'ê mualeceyê lê bike her vê avê ji tu şê vexwe an tu şê vê ji dihokê bînî ava vexwarinê vê gavê ba bitil nabe te mişkîle. Îden ew av bikêr ser şîştinê jî têt û bikêr mezbehê jî têt We bi kêr çandinî jî tê. Mucerred heker kêr vexwarinê nehê. Kêr vexwarinê ne tu ya vexwarinê tu muhtac nabî. Yeke tu ji dihokê çar dûlka gel xwe bey bo xwarina xwe ya wêrê we bo vexwarinê. Fe îden hem dê ava bin erd jî parêzî, hem ava jêr erd jî dê xurt key û hem dê jîngehê jî xweş key û hem dê avê jî bo wan hemî wan 20 îşçixaniya Dê avê jî peyda ke ya berdewam û ya er belaş û ya erzan. Û hem du çar sê çar pênc kesa jî daniye ser wêrê dê ratib kevin û dê xwe çar pênc xêzan jî pê jîn û dê ew manteqe jî pê pê ew bîn û xudanê ew ê sexbêriya siklî diket dê bi xwe kuşkekî ew jî bi xudan te wê dirkê met'amekê dîşîn tika gel xwîn dê ser siklî û çaya wî ihtimala bi hezara bîştiya vaz çiyayê zava yanî çer çiya te zanî yanî dê hemî fayde bin. Pêş min bîrekî bikolim û matorî bidan me ser û kahrebê serif kem û û bîr çû xarê û mator atil bû û wêrê pîs bû û tu yê çûye wêrê dikat xwe mitirtira matorî ye yanî ev hemî bite eger bû hindê jîngeh pîs bît tiştê bi sanayiyê heye em girêkê gelek qayîm dikin ji nîka em hindî tênê bi destî navê em destî Didanê dibe em em didanî em xwe bi destî em girêkê Vedbû hema netata negirêdayî bû, te girêda. Ne girêdayî eslen em girê deyn û em destî jî kêşîn ji nîka em dijîn bave nave île bi didanî. Didanî biharî. Eh. Ha îşkala me di vêrê de. Yanî vet alemê hemî de nîne. Siyaseteke hikûmet ji kesê natirsîn baba dê xanî avakî ser seran. Ev e tesîlat bû te. Ev e bû te şitil, ev e bû te birik, daîra filan here birika avê bû çêke, heqê muwatinî, heqê hawelatî bijît. Belê, belê, belê. Bes. Heqê hindê nîne, heqê xeyrî xwe bi xwe, çimku ev e neyê wî ye. Yê neviyê wî ye, heb yê neviyê wî xwe bi xwe ye. Belê. Dê kurê wî mezin bî, dê hê sehket av nemaye, ew xanî, ew santanet hemî dê çît. Here vê gavê sehrê ez dê vê gavê ez dê dê here Cizîrê, te zanî ji wê zumar wê vetir here, ez dê hemî yê deme te. Erd nîne, av lê nîne. Gundê li wêrê dinyayeke peziyê li wêrê pezê bû jî gotî ereba pezê xwe wî navêrê bû. Heke ser bijîn milkê xwe. Wallahî ereb gotî ew bêhna şwê sehrayê bû wî hat ew gel wê tozê gotî hezar car yanî wextê tu sohbetê li gel key bes mecbûr pezê min ji ber sa mezda rizqê wî înane vê dirkê ji ber mezda rizq. Feîden xelkê li avê digeriyêt. Zor can. Em dê vê peywendiyê wergirîn mamosta paş dê vegerine ve timamiyê. Mamosta selam êvar baş. Demê te baş êvara te û hemî bînerên Badînan Saz. Zor zor sipas. Sebaret avê û projeyên avê. Belê. Nûke rîbarên nahiya Qesrûkên yanî her rê çîdên ava wê û kes mifay jê nabînîtin. Belê. Yanî bi hîç jêderekî nayê bikaranîn. Eger sedek hatba dirustkirin û ewê sedê de mifayet xwe bin, yanî her şindê ji ji li masiya ve xwedankirina masiya û. Gelek borê dîtin eynî de karker tê de bi xwe tê de kar ken wekî tê de kare bi lê hête berhemîyan Belê. û gelek jê derê jî bi heta dimahîkê. Erê berçi heta no ke me ev pîlana hikûmeta me nebiye û nebiye pêşniyarek û hizrek bo çê bîtin ku vê çendê dirust ken bo me. Kak Selam, xelkê Qesrûkê çi em bêjîn çandinê, berhemî li ber em bêjîn wî rêbarî diketin? Hîn mifay jê wergirin yan ne wek ku hawlatî berê bidene ser cihekê birincî yê em bijîn her tiştekê dî bîstanekê. Bîstan û birince û ev tiştê heme hemîn in yanî ev tiştê ku hemî dever wêne çend devera me yanî jê derek hindê baş e jî bo herwesa bo fêqîn yanî fêqiyekê gelek gelekî hey bes av hinde ciha nageytê û hinde ciha jî Cûkêt avê nîn yanî zererek gelekê heyîn. Hişik dibîtin çi wextên salê kak Selam? Belê. Ew rîbare hişik dibîtin çi wextên salê? Hişik nabît bes kêm bît bes heke sedek dirust kiriba dangîne ew bîte jê derekê baş bo me hemiyan. Tu nabînî ew kêmbûne jî ji egerê hindê ye ku xelkî bi xwe bîstanê li ber kirîn herêk bi xwe berê wî dete ser bîstanê xwe lewma pîç pîçe dê kêm bîtin. Nanî me mifo lê nedîtiye. Belê. Em neşên jî nanî heger her li hûsa minî tu nanî em dê gele ziyana lê bînîn çunku ev ber bera em zanin yo kêm bîtin. Belê. Metirsiya me çi dêne ku ew hişik bîtin û serdaneyê ne dirustkirine bû me nanî bi me metirsiye. Zor zor spas. Min hest kir kak Selamî got ba yanî em mifay jî wergîn bira hîne em bêjîn xelet in heqet bes diyar bû hindî dinyayekê gileyî dilî de hene. Em gileyî teban hikûmetê ya dirist e û gileyî em dê li wan jî kenî ke. Teban Li wana tê te kirin haway çimku me amaje pê da yanî hewe bi xwe çi mifay jê wergî ew erdê wisa deşt Ew gileyê hikûmetê dikin teban hikûmetê projeyê heyl bû wêrê sedê ba kurman sedekê şî wexta hikûmeta Iraqê dîrasatê dibû hatî nekirin. We Sedê Xelîl ka hikûmeta herêmê yê xandî yanî dîrasa bo kirî. Sedê Xelîl ka ev e ku bo menteqa Qesirokê ev her du bi rojeyê tey. Lê gazindeş me ji wan ew e heta nûke cûtyarê me sistemê xwe yê avdanê neguhoriye. Her merkawiya destî de Destî de berê cûkê hemiyê de ye. Ew av îhtîmala çar gund li wêrê nebûn. Te zanî vê gavê dinyayeke xelkî ya li wêrê. و ew Rêkeka dî heye ya avdanê yanî ku bibîte bedîlê vê cokê. Belê belê rêka ava ve dikevinin jî rê bi tenqîd rê bi reş. Here Tirkiye me sirûbî bûre keskatiyê dibînî havîn zivistana. Ew rê bi reş e dê ew nafora şûl ken dê berê spêdê şûl ken neh xwe nîvro jî berê spêdê dê şûl ken hêj da gelek av hilmawê tebexur nebît we An êvariyeka direng di berê xwe de wextê tu wê re tê şûl ket ya dî jî mêwa û xoxa çip çip dê çip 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 ew jî spê dê eve rub rub avê avê naserif kin ew hey yani av Tirk axfnaka gele can dibêjin got na hikûmeta Iraqê hîn gazindat kin em avê we kêm berdin got ew em ji têne de kuştin got hesêb kê tu çend erdî av dey got hinde erd Çend av têra heye? Çend av heye? Hikûmeta Iraqê got hinde. Got nexêr reqemê te yê xelet e. Got tu çawa av dey? Got ez merkê demê. Got ya xelet e merkê. Ew rêk nîş. Tabii ew ew jî zanin. Got ya avê rib avê. Ew ava ez deme te rib avê avê jî naçe. Û dê bi xwe kom key jî. Û dê kom jî key û têra te jî heye. Hikûmet got em qebîl nakin. Ne ev husameya tarîxî ye û nizanim çi. Kake dinya bedil bûyî. Dinya bedil bû, lazim e tu rêkê dixwe yên çandinê. Heta ew fêqî, ew xoxa berî sî sala hata çandin, nuke xelkekî li erdekî dî xoxê çêkirîn ku tehemila heraretê bike, tehemila xwê bike, tehemila niza çi bike. Yanî heta weke vê gavê em çîn hindek meştela dibînî gîzeka hinde ye. Em zanîn gîz bejna gîzê çend bilind e. Ji te gîza Îsraîlî aya hinde ye. Fe tasewirê bike zîraetê hatiye guhorîn, rêkên çand ê avdanê hatine guhorîn, hêj cûtyarê me û felahê me yê rêkên berê û bab û bapîra divêt hikûmet avê bo bînit halvêre hikûmeta heq e. Wextê em gilê hikûmetê bike hinde canibê teyn bes hinde cana hikûmet jî ya heq e û hikûmetê ya li ser xwe kirî. Lê hustek da Urdun dê çî çawa mîzaniya te ya mal ya avê ya hey wisa mîzaniya felahî jî ya hey. Av tê de firotin, metra mukab hindê, ber hindê jî felah zanîn û me'l gel hindê jî ew tamatê wî parey û mazota ew dikirîtin û yanî xwe gazwayî gazwayî dikirin. Faydeyê jî jê jiyana wî ya li ser. Yê yê tesdîd dike tê te Kurdistanê em ê jê dikirîn. Ew tamata vê gavê bo min li rexuriyê Duhokê çêdibît. Girantir e ji ya ya Urdinî. Ê Urdinî yê pare dete avê, pare dete seyarê, neqil dike tîn te vêrê û tamata wî ê erzantir e. Gelek ji ya me erzantir e. Ez nizanim bo çî felah daymen gaz daş hikûmetê dikin. Felah jî lazim e xwe biguherît, felah jî lazim e avê kêm serf bike, felah jî lazim e çi deh felah çin bi xwe cîhazekî bikirin, hikûmet silfekê bidetê misaada wî biket. Ew divêt hikûmet terektirê bidetê, hikûmet cîhazî bidetê, hikûmet av bidetin, hikûmet Jê bikirîte. Jê bikirît ne bo biçinît. Bo biçinît û û jê bikirît bes û para bidê bila ev erdê min e wan ev xoxe bi navê min an ev tiriya navê min e an ev birince bi navê min e an ev birincê şeş meh e an ev birincê Kake tovê divêt, erdê divêt, avê divêt, paret felahî bideyê evê çi tarî diket. Hemiya divêt hikûmet bidetê û dimayê ez xudanê birincî me. Û ji min jî bikire û bi se'ra min divêt. Zor can e. Ê ev ev zehmet e. Germî dihavêt, kîmya divêt. Belê. Gazwayê divêt bo kêlanê. Dirînê divêt derasêt. Saylo divêt. Nedirî firotî. Dê bê hêj nefirotî se'rê ji danê wela pare nehatin. Îte ji kiriya bes erdiyê te erd jî yanî ya bi zehmet e yanî lazim e sîstem bête guherîn, lazim e felah jî. Heqîqet pêdivî gorîna sîstemekê serdemane û hizrên em bêjin guncayî ne. Felah divêt bê dîçe nav menteqa berwariya dibêje te seyda sêvê me li bin ewî dî. Bû çi sêvê te li bin wêrê ne? Dê çar kes yê zengîn xwe bikene êk me'meleka te'lîbê bînî bû çi ya şerbeta Siûdî vexwim. Ne bila hikûmet bînîtin. Ya bo çaka hikûmetî na dê bi xwe înît. Dê bi çi tu bîya şirêkê hikûmetê. Em dê vê peywendiyê ji wergê mamosta paşî vegerine ve temamî. Alo êvar baş. Belê dem baş bira tu çawa tu baş î? Serçavên min Mihemed Resûl kerem ke. Belê ez xwe re tu navê te dikim. Memnûnê te me mamosta. Gelek spas bî silav û rêz wa ez pê xweşhal im jî min beşdarî bûyî rastî. Zor zor supas e serê min kerem ke mamosta. Bira mêvanê te tiştek gotî, gotî behsê bacana şêvê dayeriya. Bawer ke şêva tirkî ya îranî şêv me heq qedirtir e. Bacana zerve bêşte me qedirtir e. Erê ev dest hikmetê de postayê çi de ye? Me eker hezek mehmela veke nav berwariya de şêva gotî ji bikin. Eker de mehmela veken de serî kata veken. Ma kêncî kêncî me milk e. Kêncî Kurdistanê jî yak yak milk e. Bes ma ke mi kiro mi kiro çi pêve nehat ez çi bikim. Rast e lazim bêje xudanê milkî me xit xurtî bes nebê gaskê. Zemanê berê nebê gaskê bê gaskê tê xit xurtî mabû. Belê. Here hebû kak Mihemed Resul. Dubare xwe navê hîvî dikin enî rêgirî rê bête kirinê ev tiştê me ji derve tê kirin. Kifama bacanê ev bacan wekî tu hezar û 500 ez hezara tîrêk kifan kêmî ne. Ka bacana Kurdistanê kê didîtin ka kê va nav berwariya da kêmîtin. Hema em başî berwarî berwarî vala minteqa gundê Ûr e em bêbarî hemî tiştî de rastî. Zor cana, zor zor supas bo te. Gazindê diketin cenabê te bêjîtin bo jî dê gazindê li hikûmet bivêtin em gazinda xwe li hikûmetê bikeyn hikûmet bo me bîra çêke yanî kargeha çêket bo çi em dê kargeha çêkeyn. Bêjtin vêtin hikûmet we neketin ku tiştê ji dervey welatî bo me bêtin heta Urdun û xeyrî wê bo me bêt bila bacanka me ya bi qîmet bît. Ez vê dê em bêjin gel biraderî me. Yanî min sindoqa bacana kiriye deh 12 kîloye du hezara. Kîloa bacanka em bêjîn ya xêr welat dê kirî bi hezara yan heta dîmayê. Bo çî dê welê hêt ku bacana me hosa ya em bêjîn erzan û bê biha bît ya welatekê dî bête di nav herêma Kurdistanê de û wekir bît heta bazar holê Nexêr ez kesî dê nînim qet. Min min gote te ew kabra. Tu dibêjî bila bo me memela çêke di Nexêr ne ne ez kesî dê nînim. Şûlê hikûmetê çi ye? Ez ne mesûlê hikûmetê me bes alemê nemaye li Îranê herê em ê çûyînê here Tirkî xelk bi xwe me'mele danît. Zengîn tên îstîsmar dikin me'melê bi xwe danît. Heqîqet heta vê gavê ev e nebûye hizreka karî hizreka bazirganî di nava xelkê me de rastî yanî ku kertê taybet rolê xwe bînît. Hikûmet bo çi bidanît yanî ser çi esas hikûmet hikûmet dê êtîmê xwe danket hikûmet dê cadê çêket hikûmet Hinde hinde esasiyat e hikmet ne xudanê hemî tiştî ye. Ya duwê Bele. Bû çî dest dihêlim ez qet li gel hindî nînim tu bêjî tamatê min çêbûn dê tamatê xelkekî dî qet ekem. Munafesê bike. Bila tiriyê te lawtir bît. Bila xoxa te lawtir bît. Bila sêva te lawtir bîtin. Te zanî bû çî ez diçim pîkemekê bem. Çime nav berwariya. Ê teb'en heke min pîkemek bire vêrê min deh sindoq kire tê de min îna vêrê hema her pîkemekê 2000 dînar heqî kiriyê çin. Bûçe ez bozingekê nabem, loriyekê nabem. Em deh cotyar, 20 cotyar wextê roja duşembê çinîne. Em sêvê dixwe biçinîn, roja sêşem bû şevê bar ket sêşembê spêdê li gumrikê bin. Berê wisa bû, berê Bes heman dem de gazin de hindê jî diket bêjtin yanî layan hebûye li nava bajarê Duhokê, parêzgeha Duhokê yanî ku me kar me viya em kargehekê çêkin nav berwariya ya em bêjin ku şerbeta çêket ya newa cenabê te lê bibêjtin hizba deselat li devera Badînan gotiye me vêtin ez pişikdar bim gel hewe heker ne çênakan ew we dibêjîtin. Em naçine di vî mewzuî de, ew mewzuekî dî ye bes. Tu dibînî rêgirî heye yanî ji layê em bêjîn kesa ve ji hizba ve hikûmetê ve ku xelk Kargeha çêneke. Heke xelkê cidî bû kes neçe rêgiriyê bike, kes neçite mileta. Daimen milet hemî gava wextê rat bîte qerarek bivêt heke vê gavê deh gunde li menteqa Berwariya, deh gunde li nav menteqa Dûzkiya, deh li gundê Gotî dê kargehê çêkeyn. Dê kargehê çêkeyn û erdê me ye û Dê vî sikrî çêkeyn, dê me xwe jê werdî. Çêkeyn. Qet hikmet neştî hingî ew ket. Bes heke hindek tiştê dî çûne di nav de tu hikmet jî siyaseta xwe ya hey, daîra îstîsmarê ya hey, şûlê diyê heyn. Bes kesê cidî nebûye. Hemî hindî min gulê bûye. Ji midîr nahiyê bigire, ji qeymeqamê bigire, ji felahê bigire. Hikmetê çi bû me nekir. Pêtiviya memel hat başekirin. Pêtî dest pavê jî çêke. Dest pavê jî çêke. Ka tu erdê bînin. Dê çi ye wêrê? Dê bîjî ez dê bîrekî li ez xwe midîrê bîra bûm. Ez çûme erdekî bi gundekî de bîrekî kolîn got ez erdê xwe nadim. Bû gund ye. Piştî çar sala pêşeman bû. Piştî hişkatî çêbûyî. Ji nîka me munazemek bê ro da bû kolî tu kake dê te keyne muşexil. Yanî xelkê me muşkîle wextê tu çî dibî ez dê memelê vê gavê li vêrê danim. Hemî dê ew erdê berhemiya şirîn bîtin. Her êkê jî em bijîn hindî xwe pare divêtin heqîqet. Here Lubnanê, here Urdunê cemiyatê teawunî ne, kom dibin, êk cihê mexzenê detê, êk cihê rêkê detê, êk cihê ewê diketin xezana avê lê bît, êk têl av nav erdê wî re biçît. Lazim e hemî harîkar bin. Yanî destekê bi tenê deng jê nahêt. Yanî hêj cidiyet min nedîtiye ku memela ewê dî bite bi roje û bêne muhafazê tu çawa tê Ew dikey bêne muhafazê deh rîspiyêt menteqeyekê bên me bo vê me'melê me divêt. Vêrê me'melekê me. Ev e encûmenê Em dê li vêrê ev e cenabê muhafiziyê mewcûd e, ev e encûmenê wezîra ye, ev e sehafeya mewcûd e bila bêjin baba ev e me'mela min e, ev e tesmîma min e, ev e dê hinde mecînê tamatê çêkem, dê hinde şerbetê çêkem, dê hinde hêka çêkem, dê hinde pezî înim xudan kem. Heke hingî bûne rêgir kes nabite rêgir. Zor can. Ez ê me be ser babetê kolana bîra heqîqetin. Bîtin em behsê hindê bikin ku ev ave ne ya te bû yan ev gaze ne ya te bû vê gavê te îna derê û heta dîmayê. Metirsiyeka dî heye ku gelek kolana bîra di wextekê de yan em bêjîn nêzîk jî de wekû sistiyeke bikevîte em bêjîn erdê manteqê. Tiştekê hosa heye yê em bêjîn yê zanistî ku gelek bîr bêne kolan dê sistî çêbî çinku ew bîre Ma xwe hema hosa nayête kolan, alavê li ser şûl dikin û em bêjîn bi heyva heta ew bîre tête kolan. Ê taban ev ya çêbûyî ya hey jî û ya çêbûyî jî ya berdewam e jî bes îhtîmal e heke mirivê şareza û muxtas nabît pêş nabît. Deşne nav kurê wextê tu çiye menteqa Akrê wextê tu ji Heseniyê wê ve çî heke te seh kir ba cadê cada te tata xarê. Belê. Tasê tebîî çêdibûn. Rast e. Hemî hûlê dihate xarê. A, eve ne encamên qêrî bûn. Cade hemî pêk ve dihate xarê. Eve encamên wan bîrê di wê menteqê hemî birincê li ber çêdikir û deşteka têr av e. Texziye van sala av nehat texziye biket û tewazinê bêxdetê de. Nefit jî hate ser. Rast e. Eve taban zî zî xel pê nahas çi ku tu dê çiye hevlêrê dê tu wê ra çî tasek bî ji te ve ka çi hindî hin taseyê di rêkê de tu hizirê nakî. Hizirê nakî. Bes ez wextê diçim êkê dî biçît vî çavî ez dizanim Ev ê eve ku karê wî ew. karê wî ez dizanim ev erdel encam ew nî. Mica bet bite eger subahî heke berfireh bû bû pîvelerza bû meşakilên dî bû avakirinê xanî di ders keftê meşakil dê kevnê dê huryana erdî keftê Mecmueka meşakilên dî ê li dîv xwe tînî. Bes piçekê dirêjxayinên net fewrî ne, ber hindî jî xelk ê piştrast e dibêje tu çûnî ne. Cenabê te gelek welata geriye ez dê her wîn me ser kolana bîrê yanî sebaret kolana bîra cenabê te xol dîtîne û geriyaye li ser welatên cuda cuda evên ku vî karî dikin. Dema êkê wekî me bivêtin bîrekê bi kolîtin. Li wan welatên pêşkeftî Urdune, Lubnane em bijîn va kara de yan her welatekê dî evên ku cenabê te qest kiriyê. Çi pê lazim e? Dê çi hête encamdan? Hikûmet dê bo wî çi ket? Hema dê bêj tê dirist e? Wekî me li destpêkê gotî wastaya hema dirist e filan kesî diyasît bîra kolay û kesî jî hema rex ra jî neçûye yan jî hindek rêk bên vên pêt her hinde mesafê heker bîr hebît hinde lêk dîr bin. Em me vegele jî gotî bes lazim e hindî mirov bêjî çunku zikr tenfa el mu'minîn wekû dibêjin yani bîrhatin geleka baş e. Li Urdun fermana melikî ye bîr. Melik dê biryarê det. Melik dê biryarê det. Ew jî piştî dîraseka bû bîrekê, dîraseka gelek berfireh çît ka ew bîr dê hête kolan an ne. Ji ber Urdun ya di bin xetê feqîriya avê de yanî her yekî kêmtir ji 500 metrê mukeeb yê sê care salê digehnê û kêmtir. Li Urdun vê gavê. Yanî rojê ev e bi litra ye mamosta. E, Urdun vê gavê yê îlzam kirîn salên heştê bîra min tê di wextê herba Iraqê û Îranê hikûmetê digot heçê bi xwe serdabekê çêketin ve me digotê melce hikûmetê silfekê dayê ji ber herbê heke hat û bajêr qesif çêbû da biçine dwêrê ve da bi selamet bin hikûmetê pare danê. Vê gavê hikûmet Li Urdun para det û îcaza xanî jê nadete te heke tu xezaneka çênekê ava baranê bi xwe xezin nekey memnû e tu bîstane xwe hedîqa xwe bi ava şîrîn av dey. Li wê rê Île ava li kevîte ser banê te ya baranê ew sîstemekê çêdike ew dikete wekû bin erdê xwe bin badîloyê xezanekê çêdike li dîf îhtiyacê xwe 100 metre du muk'eb 50 metre du muk'eb ew ustazekî li wê rê hebû We Mudîr Am bû li Wîzara Rêya Urdunî ewî gotî piçekî zengîn e wez'ê wî baş e got min xezaneka çêkirî 200 metrît muk'eb çinê ez mewsimê barana ev barana hoza têt bû min tijî dibît ez havîn û payîza xwe pê diqetînim heta sala dî careka dî têt. Ji gavê li Urdun ev îcaze nayêne dan bû ewî dî tu dibêjî min hedîqeya hey Dê bîste te lazim hende mitrê ewîdiyê te av hebît xezînîş ava baranê bin erd wê avê bi xwe bikar bînî memnû ev xwe ne memnû jî bît têra neket. Têra demîn te bê hedîqe. Demîn te bê hedîqe bo vê çendê yanî xel piçekî li cidî setra û sît û yanî vê gavê meselen ez di vê qeyranê nacim îre tu mîzanî avê bidanî. Panê welatekî gelekî kesk û şîn e jî Urdun. Teban Berçê siyaseteke hekîmane piştî Îsraîlê li menteqê hemî Urdun e vê gavê. Tecrûbeyên nacihê heyîn, xelmifa jî werbînin, vê gavê biçî xola li wê rê werbigirî. Gelek serkeftî ne Urdun. Ji ciya wergirt û feqîriyê jî welê kir, feqîriya wan a avê, kêmasiya avê welê kir, qedrê avê bigirin û barke wan hinda tamata çînên kemiyeke avê ya kêm, yani dibî tamata dêm e. Tijî av e jî tamata bi xwe. Bes dibî jî ya dê me hindî hind kêm av didin. Deh roja carekê av didin. Tovê wan. Li Xorê, li Xorê Urdun. Bes her tamatek aya hinde ye. Êdî lef me ê ez nizanim pîvaza wê, pitata wê yanî yanî xwe xudan dikin. Cûka avê ye. Xwe xudan dikin. Ê em rîbarê li ber me re çît em ê miqama pê dibêjin, em ê şi'rê pê dibêjin, em ê gazindarkê hikûmet sigir çênekir. Hikûmetî sigir çênekir tu tu sistemê xwe yê zîraetê biguhore. Çar felah bi xwe cihazekî bînin. Ke bedîl ma îlac. Rêkê heyn rêk yanî tu zanî lazim e tu bi xwe herekê bikey xelkek herekê bike. Hikûmet xilas hikûmet berê bi xesxesê ve çû hikûmet êdî nahêt bo te ştî bijnê spoon feeding keçikî bikete devê te de û ewî dî biket. Lazim e tu xwe xudan key. Jê derê avê ber te re çît bedîlî bo bîne di çi lê key. Vê gavê ava ber min re çît Gundeke bila çît bi xwe cihazkekî biçîk bikete di avê de dê 20 30 40 50 100 200 kîloyê kîlowatê kahrebê de tê. Hikûmetê negotiye cihazkekî rîbarkekî di ber tara çît neketê de. Hikûmetê negotiye bi xwe pankekê ew dî tu ew ê rojê nedane kahrebê çikê. Negotiye pankekî bidane ew dî zivrîtin hewayê bû te bikete bikete kahreb. Hikûmet yê harîkar e. Tu dest pavêjî bijê ya Allah de hikûmet jî xetwa duêl gel te biket. Ê hikûmet çû ew hikûmeta me satkirê salên hefteyê telekirê da te û seyare da te û pîkemit da te û erdit da te û germ da te û germê te dikirî. Bes hêşta xelkê xewna pana vedibîn. Nexêr çû ew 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 piştî întîfazê xelkî lezme zanîba sistem bedil bû, dinya bedil bû, cew bedil bû, gorînin seqay hatin, av nemaştî xwe, baran nemaştî xwe, mirov nemaştî xwe. Lezme tu berib texlîdayê Tirk ke. Teqlîda felahê ereb neke, teqlîda îranî bike çawa sêvê ew dike, çawa memelê çê dike bi xwe. Yanî çawa têt axeka sor dibînî diketa memela taboqa û sistem guhart û çûn gundne belediyê êdî çê nabît êk bloka çîmentoyê çêket dê taboqê ew kin hem bo jîngehê jî ke û hem axa min a sor jî ev axe jî dê bite pare bo min. Kes naçît we biket. Êkê kes we neket xwe hikme jî. Zor jana. Mamsa dayê min her hinde bû. Eger cenabê te peyveka dî ma hêkî bî tu şey kerem key. Walla hema her ev e em hez keyn hewalatiyê me hemî gava gaz dij hikmetê neket. Hikme jî bila stratejiyeka dî re dirêj xayên hebît bo jêderên avê geleka muhîm e. Heke me stratejiyet nemît em tektîka rojane bikar bînîn em dê zererê bînîn. Dî vê stratejiya jêr dirêj xayen. Em tektîka rojane dê necahetê bînîn. Yanî me bi rojekê dirêjxayan hebît, em karî bo bikin rojane, em dê serfiraz bîn. We cotyar û felah û hewelatiyê me jî eproçê xwe, nezira xwe, boçûnên xwe biguhorît. Hemî tiştê hazir evro nîne. Lazim e ew kar ketin, bibine cemîye, bibine şirîk, bibine heval, gundî û du gundî, çar pênc gund xwe bikene yek. Ew bi rojê guncayê çi ye, bo xudankirina golka ye, bo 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 çandinê ye, bo sikrî ye, bo çi ye, ew harîkar bin. We hîç nîka bêjine hikûmetê me ev ev kareyê kirî, destê harîkariyê bi me, em muhtacî xebîrayê ne, em muhtacî filan cîhazî ne, em neşên bînîn, harîkarî me bin, qerzekî bide me, deynekî bide me, ev e dê ebîtin. We spas. Doktor û mamostayê zor hêja zor zor spas bo cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor zor spas. Belê bînerên zor berêz, guhdarên zor hêja, zor zor spas ku hîn bîner û guhdarên me bûn. Heta muhîn û xelekeka diya vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin da bin. Mala we ava.